Haydi Abesmo Erbitin! Erbit Abesmo! Sen de atar. Geliyor, geliyor. Abesmo geliyor. Seviyor, seviyor. Bu an sizi seviyor. Seviyor, seviyor. Bu kent sizi seviyor. Come on, guys. Very good. Wala, very good. Ahmet Spor aku bi dirêjahiya sezonê gelek astengî lê hatin kirin û cezayên giran lê hatin birîn êdî li Süper Lîgê ye. Tîma Keskûsor li beramber Îdirê 3-3 beramber ma û weke şampiyon li Amedê vegeriya. Mêviya vê rojê bûn, xeyalê vê rojê dikirin me. İzna Xwedayê îro em serketin. Ev serkeftina bi hemû Kurd cihanê tîma taraftarê vê tîmê re em dişînin her bijî Ahmet Spor. Ev xeyala me ya 15 salan ve 15 salan me ev xeyala dît xewna me mezin bû 15 salan em hêviya vê rojê bûn zor bû zehmet. Em hatin Süper Ligê. Em hatin em bi rengê xwe, em bi coşa xwe, em bi nasnama xwe em hatin. Em ê tiştê pir mezin bikin. Vî gela her tiştê heq dike. Her bijî Ahmet Spor. Bijî Ahmet.
Bir daha olduk, bir daha olacağız. Her zaman olacağız. Yaşasın Ahmet. Direne direne kazandı. Beriya lîstikê li Îdirê pêşwaziyeke mezin bo Amedsporê hate kirin û ji çendîn bajar û navçeyên Bakurê Kurdistanê xelkekê zêde berê xwe da Îdirê. Yarîgeha Îdirê ku bi palpiştên Amedsporê tije bû, di nava coş û xirojeke mezin de şahîdiya vê lîstikê kir. Ji ber ku tîmadin ya rikeber ango Erok Spor jî li Stenbolê 1-1 beramber ma, Amedspor bi averajê derket Süper Ligê. Piştî ku fîqa dawîn lêket jî li stadyuma Îdirê erd û ezman lerizî. Me gelek xwest. Milyona insan doxwest. Bihêvî bû bi rastî em îro bi serketin. Em gelek kêfxweşin. Eviya serkeftina gelê Kurda ye. Em vedgerin Amedê. Bila alîgir li ben dame bin. Em vedgerin Amedê. Em ê bi hev re pîroz bikin. Em şampiyonin. Ez vedgerim Süper Ligê. 3 gol vedgerim. Berî her tiştî ev serkeftin ji bo alîgirên me ye. Alîgirên me hêjayî vêbûn. Ew dihatin her derê. Ev serkeftin ji bo wan e. Ji bo malbatên me û ji bo vê yaneyê ye. Amedspor e şampiyon. Em diçin. Pirsgirêka me nîne. Em diçin. Xeratin. Amedspor şampiyon her bir şey. بله پیام من او دست خوشکاره کی زحمت بو مبهور کار کروم بهور بون شامپیون گله کی گرینگا کو امجبو سوپر لیگ سرکتن هر بجی آمد سپور نهێسان بوو هەیە نها ez ew qas bi hes nebûbûm ji ber dilê min tije bû ez giriyam ev ji bo min û ji bo alîgiran û ji bo kesên ku li Amedê wateyeke wêya mezin heye em şampiyonin Her bir şey Ahmet. Ser otobosê em tên me nivisandibû. Arto ya xelas em hatin. Şampiyonan ve serkeftina. I say thank you for the fans. اسپاسیا آلیگران دکم اوج بو پیشگیری ما هاتن ور گلک سپاس جبو و حمویان هر بجی آمد سپور